Ji destpêka sala 2026 an û heta niha ve li parêzgeha Hesekê 1272 qezayên trafîkê rû dane. Rêveberiya Nivîsgeha Lêpirsîn û Zabîteyê ya Hesekê Pêşwar Se'do ji Nûçe TV re diyar kir ku di 1272 qezayan de 42 kesan jiyana xwe ji dest daye û 729 jî birîndar bûne. Li Rojavayê Kurdistanê di demên dawî de qezayên trafîkê zêde bûne û ev yek jiyana welatî û ajokaran dixe metirsiyê. Ji bo pêşîlêgirtina qezayan, trafîka bajarê Hesekê dewriyên xwe zêde kirine. Rêveberiya Nivîsgeha Lêpirsîn û Zabîtê ya Hesekê Pêşwar Se'dû ji Nûçe TV re got ku ji destpêka îsal ve nêzîkî 1272 qezayên trafîkê çêbûne. Ji wan qezayan 42 kesan jiyana xwe ji dest dane û 729 kes jî birîndar bûne. 1026 heta tarîxa berî du roja jî ehsaiyek mezin bû yanî bi rastî xemgîniyek ev jî. Nêzîkî 1272 hadise çêbûn di navbera kê hadisê biçûk û hadisê nîvçe û hadisê mezin. Nêzîka 700 birîndarî hebû, nêzîkî 42 insana jî qurbanî çêbûn. Ev jî xemgîniyek mezin e ji bo me. Pêşwar Se'dû anî ziman ku sedema qezayan leza zêde, nepêkanîna yasayên trafîkê ye. Ya sedema herî mezin ajotina zêde yê, lez e. Ya di da jî pêkbianîna yasayê ê trafîkê kes pêk nîne şofêrê me. Ya di da jî pir hene li efdaliyata nizane, efdaliyatê teqataata hene, efdaliyatê dewara hene, terk mesafet eman hene. Vana pêk nînin. Ya da jî halat nî hene, halat nî sikur hene. Mimkûn şofêr serxweş e yanî ew ew jî qeza çêdibin. Hinek bûyer hene çêdibin jî ew jî emrê çûk. Yanî di binya emrê qanûnî de yê ajotinê dikin ew jî dibe sedemek ji sedemê bûyerê trafîkê. Li ser cada jî em şiyariyê didin şofêra ji bo pêkanîna yasayê trafîkê pêk bînin ji bo ku karibin ji van hewatsa kêm bikin. Em ji şofêra daxwaz dikin yanî bi biryarê trafîkek pêk bînin, gorî qurala meşin yanî ew endamê trafîkê tembîhekê didê li ser rê gerek pêk bînin ji bo em karibin em jî bi hevdûr em karibin vê bûyera kêm bikin. Rêveberiya Nivîsgeha Lêpirsîn û Zabîtê ya Hesekê Pêşwar Se'dû di dawiyê de daxwaz ji hemû ajokaran kir ku li gorî yasayên trafîkê û divê li gorî qoralan bimeşin ji bo qezayên trafîkê kêm bibe.